Hêzên hikûmeta veguhêz a Sûriyeyê dorpêça li ser taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê didomîne, nexasim qedexekirina derbaskirina mazotê ji bo her du taxan ku piraniya şêniyên wê qimaş wekî alternatîva mazotê dişewitînin û xwe bi betanî û tava rojê germ dikin. Derbarê mijarê de Hevserokê Komîteya Sotemeniyê ya Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê Mihemed Îbiş ji Rojava TV re nirxandin kir. Mihemed Îbiş diyar kir ku çekdarên hikûmeta veguhêz ji bo îradeya xelkên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bişkînin dorpêçê zêde dike. Yanê me belkî me bi hikûmeta te bê ji sîstema Be'es rindtir bê bes ne wayê se dikim hîn hev bêrde dor taqê dor pêş kir. Yanê dixwazê çetê xwe niha du çêrmî Şêx Mesûd bone Hemşe tine Hemze tine û nizam çi ne li dor taqê nêlin tiştekî berdin nav taqê ne mazot e ne cerre ye ne xudre ye ne tiştek e. Em bên milet mêrde ketî ez me bên mêrde me mazot belav kirin teqrîben 7500 malbat belav kirin ê malbatê cem hene teqrîben ji 50,000 45,000 ji wî heye yanî tiştik me hîn bela nekir fewren ew rê hate girtin çetê ew ê tên girtin yanî ilmetî hikûmetî ma qe jî destî xitiye. Li aliyekî din Mihemed Îbiş tekez kir ku ev dorpêç jiyan li her du taxan sekinandiye. Tesîrê li gî dibe, tesîrê civakê dibe, he dibe. Yanî misteşfa cem heye, cî embêra heye, meselen werşet hene. Na werşet hene, zarok dişalin. Yanî werşek mezin e, teqrîben 50 malbat pê diîşê. Ew jî niha tesîrê ser civakê gî dike li Şemasû. Mazot heba me serî çûnî me zû bela kir mazot pir bî heta me da nasê werşata jî me da nasê manê toxtora jî me da navê jî xêr e mazot îmkan hebî niha şîn da îmkan tine tiştekî bernadin taqê heta bi 5 litre jî bernadin 10 litre jî bernadin bes got mazot divê her şûn de here. Heva jî em vî vî hikûmetî jî em şermezar dikin. Gerek hev jî miletê Sûriyê ye. Heta niha 7500 malbatan para xwe ya mazotê wergirtin. Ew jî berî dorpêça hikûmeta veguhêz a li ser her du taxan bû. Lê belê ji ber qedexekirina derbaskirina mazotê ji bo her du taxan ji aliyê hêzên hikûmeta veguhêz ve 42,500 malbat ji mazotê bê par mane.